Slav roj baş hevan no îro dixwazim di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê û herwiha bi taybetî derbarê Efrînê de hin agahiyên deqeyên dawî bidim we paşê jî em ê derbasî Ukrayna Rusya bibin her du welat li hev û distûjbar dikin ew dibêjin min dronê wî xistiye ew dibêjin min dronê wî xistiye ew dibêjin yê herî zêde êrişê min dike weke numune Rusya dibe Ukrayna êrişê min dike Ukrayna dibe Rusya êrişê min dike dronê hev û din dixînin ama tişta herî felaket ku mirovan heqeten difikirîne li ser biratiyê li ser aştiya bi milletên derdorê re ev meseleya li Efrînê min hin dîmen girtine ji Rûdawê dixwazim bi we re parve bikim dixwazim emîn bin di derbarê dengê min de eger hûn bibêjin deng temam e ez hema dest pê bikim hin agahiyên ku min berhevkirine ji we re ez dixwazim pêşkêş bikim hevan no deng temam e apê adem çi dibêjî Kajmara bêjin erê ez hema dest pê bikim û dîmen hene ji Efrînê hatine em ê bibînin çeteyên ku li wê derê hatine bicihkirin çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê çeteyên ku ji Orta Asya navîn hatine çeteyên Erebin ji welatên cuda yên Ereb hatine wê derê bicih bûne ama hemî li ser navê dewleta Tirkiyeyê dixebitin û mala Kurda xirabkirine wê derê ez wextê dibim mala Kurda xirabkirine hakikaten mala Kurda xirabkirine yani fizîkî mal xirabkirine fizîkî zeviyê wan xirabkirine fizîkî gorê wan xirabkirine her tişt fizîkî li ber çavayê dîmen hene li pê xwe hîştine qismekî wan çûne canî mîne çûne qismekî wan mane hûn zanin çima mane hê jî dibêjin buharê bihavînê re em destayînin ser dihata zeviyên Kurdan anha zeviyên Kurdan di destê xwe de digirin dixwazim wan zeviyan bifroşin Kurdan yani ew qas alçaxî bêşerefî li tu derekî dunyayê nehatiye dîtin ji dema Hitler re bekî wê demê hatibe dîtin hevan no weşana me ya du baş bû mala we ava eleqe baş bû min jî hewl da bersiv bikim pirsê we temam ez hema dest pê dikim ez ji ku derê pêşî ez biçim Misrê hevan no ez zanim hevalê me ku ji Misrê li me temaşe dikin li Qahîrê gelekî wan bi zeraveyên soranî kurmanciya jêrîn daxivin ez rêz û silavê xwe ji we re dişînim bi rêya hin hevalan we silavê xwe ji me re şandiye ez zanim hûn me temaşe dikin pir kêfxweş bûm ku ez dikarim xîtabê Misrê bikim Qahîrê dost û hevalên me her wiha welatiyên me yê li wê derê ne silavê we gihîşt min mala we ava herê bin em li benda pêşniyazê we ne ev yek niha weke deqeya dawî ez hema biçim Avusturyayê li wê derê li bajarê Girazê nêzîkê Swîsreyê jî bi çekan êrişê dibistanekî hatiye kirin polîsê herêmê ragihand ku herî kêm 8 kes hatine kuştin gelek birîndar hene êrişkar jî di dawiyê de bi xwe kuştiye medyaya dewletê ya Avusturyayê diyar kir ku di nava kuştî û birîndaran de xwendekar mamoste jî hene polîsên herêmî piştî bûyerê dest bi operasyonekî mezin kirin li derdora dibistanê jê re dibêjin Borg ew jî tedbîrên ewlekarî hatine stendin ama bikirî çi tê wextê ku êriş hat kirin û zarok û mamoste tev hatin qetil kirin êdî mana asayîşê û mana ewlekariyê maye rayedaran ragihand ku êriş jalî xwendekarekî ve hatiye pêkanîn gomabar piştî êrişî xwe bi xwe kuştiye tabii ajans radgînin ku polîsan avahî vala kiriye ev meselên bi vî rengî carnan li welatên İskandinaviyê pêkitin carnan jî li Amerîkayê mirov dibe şahidên tiştê wisa ama Avusturya heta niha nizanim tiştê wisa çi biye çi nebiye ama ev deverên weke dibistan mizgeft navendên olî tim vekirîne ji êrişan re tedbîr werin zêdekirin baş dibe binêrin xwendevanekî belkî jalî psikolojîk ve nexweşê jî êdî em nizanin tekîliya wî bi rêxistinên cuda re heye tune lê êrişê dibistanê dike xwendevan mamoste kîl berkeve gulel wan direşîne û paşê jî xwe bi xwe dikuje gelo mirov dikare vê pirsê jî bike Sistema perwerdeyî ya li Ewropayê êdî divê dem hatiye mirov di ber çavara derbas bike zarokan a xwesa di ezmûnan de di senava re derbas dikin mala wan xirab dikin şev û roja wan li wan didizin cîwaniya wan ji wan didizin di dawiya dawiyê de hemî ji bo amedekirina xizmetkarê
Van zarokan deginin ji bo ku bikaribin baştir xizmetê bikin. Hemî ji bo pîşe meslek ji bo bikaribin maaşekî bi dest bixin. Ev zarok, ev ciwan ne dikarin ji xwezayê fayde bibînin ger û geştê, ne ji îlim, zanyarî, ji felsefe bê pardimînin ji wan. Bifikirin zarokekî li nava Swîsrê ji ber ezmûnan, ji ber îmtihanên mektebê nikare derdora xwe jî bigere. Nikare fayde tam ji xwezayê bigire. Çünkü tim di nava stresî de ye. Tim li bendiyê ku vê sinava xwe jî bidim, vê sinava xwe bidim û tehê dît emir bû 20-25 bû 30 û paşê jî zewcî û zar û zêç û derdê qezencî û kirê û felan û bêvan roja xwe ancak dagire û dawî emrê wî tê û nexweşî dest pê dikin û ji vê dunyayê ti tam û fayde nabîne. Yani welatên Avrupayê ji aliyê siyasî ve demokrasiyê ve baş e, xweş e, rast e ama di mesela aboriyê de kapîtalîzmekî pir ecayî heye insana dixine ve stresê. Merû nikare ji tevê û xwezayê û ji hewayê fayde bibîne. Heqete merû nikare bibîne. Halî hûnê bibêjin ya li gorî Kurdistanê, Tirkiye, welatê Ereb süper e, temam, rast e ama ev jiyanekê ne ideal e. Yani kapitalizma ku li vê derê her insanan yani insana dixe xizmeta xwe, insana dixine ve stresê jiyanekê ne ideal e. Yani ya biçin zarokan bipirsin, insanekî zarokekî heta ku dibe doktor, heta ku dibe avukat ya jî dibe xwedî meslekekî cuda mala wî xira dibe. Psikolojiyê wî sêr û bin dibe. Qismekî wan diçin psikolog binêrin li Avusturya xwendevanekî belkî yê wî dibistanê ve radibe hemû hevalê xwe dide ber guleyan komkû jî pêk tîne. Li Îdlibê li Sûriyê mesele çi ye? Li gorî agahiyên hatine bi dest xistin dronekî girêdayî hêzên koalîsyona navnetewî li ciyekî nêzîkî bajarokê Dana li Îdlibê êrişê motorsikletekî kir. Di encama êrişê de 2 kes mirin, nasnameya kesê mirî nehate zanîn. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê da zanîn ku li herêma Tecamûyê El Karama ya li bakurê Îdlibê bi dronekî êrişê wesayîtekî hatiye kirin li gorî agahiyên destpêkê li wê derê jî kesekî miriye. Saziya Sorê destnîşan kir ku di nava 24 saatên dawiyê de li welê ji ber bûyerên tundiyê herî kêm 13 kesan jiyana xwe ji dest daye. Hate diyarkirin ku ev mirin di encama şer, teqîn, êrişên bi hedefiyên li herêmên cuda yên welet tê çêbûne. Hate zanîn ku her du êrişên dawiyê yên li Îdlibê li vê bilançoyê nehatine zêdekirin. Em basa ya ji kuştina şexsan û hêjmarê zêdetir herem di nava kaosekî de ye, rûne niştê li ciyê xwe. û em hê jî wisa psikolojîkmen li bendê ku li Sûriyê şerekî navxweyî ji nû ve dest pê bike. Ji ber ku ev mantıqa Heteşê, mantıqa çeteyên derdora Heteşê ne li gorî xwezaya Sûriyê ye, ne li gorî civaka Sûriyê ye. Civaka Sûriyê ya ku ji Durziyan û Elewiyan û Kurdan û Erebên sekûler pêk tê, Erebê dîndar jî hene tevî, Ermen hene, Suryanî hene. Heteşe ne li gorî wê mantıqê ye. Ne li gorî sosyolojiya Sûriyê ye. Ji ber vê dibe ku teqînekî çê bibe. Niha demekî demborî ye, millet dipê, millet li bendiyeka çawa çê dibe, paşê millet wê biryara xwe bide. Wisa ye. Niha hevan em zanin ku hêzên dewleta Tirkiye jî di van rojên dawiyê de plan kirine hin çeteyên girêdayî xwe ji nû ve bixin nava faaliyetê, bi qasî ji destê wan tê, Daişê ji nû ve bixin nava hereketê, wekê nimûne li Dêre Zorê herêmên ku nedibin kontrola Qesedê de daye, li wê derê xwe rêxistinkirin ji nû ve çê dibe, dikevin nava tevgerê, hewl didin hin provokasyonan pêk bînin, hewl didin şer û pevçûnan bi vî şeklî dixwazin nîşan bidin ku li wê derê aramî tune ye, milletên herêmê li hember Qesedê serî radikin, dixwazin vê îmajê bidin hêzên navnetewî. Sibê dûspet Tayyip Erdogan biçe cem Donald Trump ji niha ve amedekariyan dikin. Dixwazin Tayyip Erdogan dixwaze mesajekî bide Donald Trump bibêje hêza ku heta niha Qesedê hûn destek didinê
nikare heremê birêve bibe, nikare aramiyê saz bike, nikare huzurê bide milletê Ereb yê li wê derê, netewperestiya Kurdan dike, dixwaze vê îmajê bide Donald Trump û dixwaze bibêje ez weke hevalbendên NATOyê zû daye buwara di nava hevkariyê de me di meseleyên gelekî cuda de li cîhanê werin hemî zindanên ku Daişî tê de girtîne, kampên ku malbatê wan tê de girtîne, teslîmê min bikin kontrola wan û wezîfeya ku we daye qesedê bidin min û çi îcabekî ez ê bikim heta ez dikarim Kurdan jî kontrol bikim. Türkiye dixwaze bi vî şeklî di vê çarçovê de Donald Trump îxna bike. Tabii ev mêjiyê derdora Erdoğan e, ji ber ku mêjî Erdoğan ana tune ye, yani mêrik xurif ye, mêrik heqeden nel serhişê xwe ye. Tayyip Erdoğan nel serhişê xwe ye, ne zane qanûn çi ye, ne zane yasa çi ye, bixwe axaftin pê nabe, yani ne ku bixwe gerîzekalî ye. Mesela ez behsa wî nakim. Di encama nexweşiyan de hişê xwe wenda kiriye, hefiza xwe wenda kiriye. Haya wî pir ji tiştan tune ye, şêwirmendî wî çi bibêjin ew e. Niha Türkiye ji aliyê şêwirmendî wî ve têne birêve birin. Ev pêvajoya ku em di nav de ne jî wisa ye. Yani Tayyip Erdoğan bixwe pir nikare nehekime meseleyan e. Ji wextê biçe cem Donald Trump jî alîkarî wî diçin, wezîrê karî derve diçe, Haka Fidan diçe, şêwirmendî wî diçin. Ew dixwazin vê plan projeya ku ez behs dikim bixin meriyetê. İja mesela Afrinê hevanno, niha meseleyên li Sûriyê anha tevlevî heye, hatta dibêjin êrişî qesedê jî kirine derdora derê zorê. Av li ser Kurdan dibirin, dixwazin milletê Kurd jî serî rabike li hember rêveberiya xwe ser. Mesela hêzên girêdayî dewleta Tirkiye avê dibirin, sînoran kontrol dikin, pêşî li zad û xwarin û tîcaretê digirin, çûn û hatina tîcaretê di ser derî re asteng dikin, ava wan şêlû dikin, ava Firatê gemarê dikin û avê dibirin kêm dikin, ew jî dibe sebebê kêmbûna elektrîk û kerebê. Bi van şekla hem dixwazin civaka Ereb rakin Serbiya li hember qesedê, li hember rêveberiya xwe ser, hem dixwazin civaka Kurd tev din sorkin rakin Serbiya. Ama ji we re bêjim, min doyê warê jî tweeta xwe de behs kir, li bendê bin, di navbera rêveberên Kurdan de di asta herî bilind de civînên pir girîng pêk tên. Di demên pêşme de hûn ê encaman bibîsin, tiştên pir xweş çê dibin. Hêzên cîhanî jî bi devlekenî li pêvajoyê dinêrin, yani tebessüm li Kurdan dinêrin, kêfxweşin, dostin. Ez ji we re bêjim hem Amerîka hem İsraîl û hem hêzên cuda yên Ewropayê dostaniya xwe nîşanê me didin. Tabii dostaniyekî heyrana çavên reş û belek ê Kurdan nenin. Menfaetê xwe dixwazin di Kurdan de bibînin. Niha felaketa alçaxiyê, bêşerefiyê, hovîtiyê nûmeneya wî dixwazim ji we re bibêjim. Ew jî min ji Rûdawê girtiye, ez hema bi we re par vê bikim. Binêrin. Veya hakikaten peyamnerê Rûdawê dîmenên pir xweş kişandiye, yani dîmenê serkeftiyen bêjin, ama hovîtiya dewleta Tirkiye nîşanê me dide. Ez hema vêkim bi dengî wî biriye ji ber meseleyên teknîkî. Yani ev anha hûn gorê dibînin, goristanê dibînin, hêzên dewleta Tirkiye gora bav û kalên Kurdan, ev gorên gelekî kevnin, hilweşandine, xirab kirine, heta miriyên tê de jî derxistine, bi laşê wan lîstine. Niha ev gorê Kurdan e, gundekî li Kudreyê li Recoyê bar dikim, nal Bilbilê. Li Efrînê pardon. Şopên çekdarên ku goristan û malê dikanê Kurdan talan kirine, heta niha jî zindî ne. Gundê Şêxurzê ye, ev dîmenê hûn dibînin, nahiyaya Bilbilê li Efrînê, yek ji wan dêveran e ku şopê talanê gelekî zindî û darçavin. Goristana gundê Şêxurzê
بدست کومن چکتار ین گریدای دولت ترکیه کومن چکتار ین عربین هاورده هاتیه خراب کرن رومتا مروان جی هاتیه شکاندن رومتا مرین دوان گوران دا جی هاتیه پیلیستن cenazeyên miryan ji goran derxistine pêlîstine ji bilî goristana gund mal û dikanê gundiyan jî talan kirine wêran kirine dibêje kesekî li wê derê bi navê Ehmed Şêxo Şêniyê gund e ev kesê ku niha gava din axifê dibêje em hêvîdarin ku em vegerin ser zeviyê xwe şûnwarê xwe şûna bav û kalên xwe yani piştî koçberiyekê dûr û dirêj divê em vegeriyan gundê xwe tabii peyamberê Rûdawê pêra daxife qala wê talanê dike dibêje piştî ketina rejîma Esad li ser peymana dina bera Qesedê û Heteşê de rewş li Efrînê guheriye erebên hawirde ji Efrînê derketin rejiya derketina ereban ji Bilbilê anha ji sedî nod û pênc e yani sed kes hebin nod û pênc derketine wekî em dibînin bi derketina wan re wêrankirin talankirin xirabkirin derkete holê divê erdê de bi tenê bêtirî sêsit darê zeytûnê hebûn yani basa beriya vê goristanê ezana dîmenê wî bînim jor cardin binêrin niha mesela wekê numune dibêje tenê li vî gundî bêtirê sêsit darê zeytûnê hebûne lê niha tenê du darê zeytûnê mane hemî wêran kirine yani ya jê kirine ya weke dar dizîne bir nedeverê din danîne darê zeytûnê jî wisa rehet nagêjin yani em hêvîdarin ku em bikaribin vegerin ser şûnwarê xwe şûna bav û kalê xwe dibêje hinek agahî dane peyamberê Rûdawê dibêje berî dagirkirinê sed û pêncî mal hebûn li vî gundî heta niha tenê çardeh malbatên resen karibûne vegerin gundê xwe yedin hêjî ve negerine tenê çardeh malbat yani ji sed û pêncî malbatan çardeh malbat vegeriyane sed malbatên ereb li gund hatibûn bicêkirin ji dema ketina rejîmê vir ve nod û pênc malbatên ereb ji gund derketine tenê pênc malbatên ereb li gund mane ev malbatên mayî jî kî ne malbatên çekdarên grûbên Sîqur el Şemalê ne ew jî çeteyên bi navê Ebu Nasib Ebu Yehya Ebu İbrahim Xalid Ebu Fewaz û Quzul Qurt ew jî çima mane mijwara baskir ji bo talankirina dehata demsala îsal ya zeviyên gund yani dixwazin ji wan zeviya jî para xwe îsal bigirin paşê bi cehennemê biçin yani merû çawa destûr dide vê rewşê tabii çekdarên Kurdan şervanên Kurda hê neçûne Efrînê Efrîn ne dibin kontrola Kurdan de ye hê jî dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye hêzên Heteşê jî hê li wê derê tam bicîhîne bûne Artêşa Tirkiye grûbên çekdar ên di kontrola wê de ez vê hema ewsa hevan no ez deng vê nakim çünkü di deng da müzik heye ji bo min ne baş e meselekî teknîkî ye yani tê bîra we meseleyê Efrînê yani belkî ciwanên me ê ku niha mezin bûne li me temaşe dikin belkî haya wan pir tune ye ama sal 2018 bû beriya heft salan hêzên dewleta Tirkiye tevî bi hezaran çete wê demê em hemî heta nîvê şevê em bûn şehet sî û neh rojan kişand êrişa dewleta Tirkiye bi qasî heftî û du balafiran şev û roj Efrîn da berbombeyan şervanên Kurdan gelek li ber xwedan bi hezaran şehîdê me çêbûn 2018 bû hem ji esman ve hem bejahî ve bawekî pir berfireh bi sedan balafiran êriş kirin wê demê Efrîn bi temamî azad bû di destê Kurdan de bû diket çavê dewleta Tirkiye piştî wê êrişa berfireh a bi çekên giran bajarê Efrînê 18 adara 2018 kete destê artêşa dewleta Tirkiye kete destê komên çekdar êdî li gorî dilê xwe wêran kirin darê zeytûnan birîn hemî Kurd ji wê derê derxistin têda bicih bûn Kurdên ku xwestin bi îsrar li wê derê bimînin jî gencê wan xortê wan zarokê wan hatin revandin ixtiyarê wan hatin revandin bêrûmetkirin dişûna wan de bertêl hate xwestin yani pere hate xwestin fidye dixwestin ji bo berdin û gelekî wan jî hatin kuştin qetil kirin di encama êrişên giran ên dagirkirinê de bi sed hezaran Kurd ji mal û milkê xwe bûn
کتن سری و دربان آنها جی قسمه کی جوان لروجاوای کردستانه لبندینه و گرن افرینه يعني روشا عفرينه مالكامباخيه روشا عفرينه پر زوره پشتی کو مسئله صافی بو به دولت ترک ره دوی حساب و کتاب کی پر جدی وره کرن دولت ترک دولت کی داگر کره زو دو روزان ده شش مهان ده نکره به دوستی کردان دولت ترکی جبو به دوست جبو کردان و که حمالتی قبول بکه پیشی دبی و مسئله عفرین صافی بکه جبر مسئله عفرین هم لیبورین بخوازه هم تضمیناتی بده و بچه نیگیوان گندیان عفرینی ین اصل زاده دولت ترکیه دبی بچه نیگیوان خواب ده عفو کرن روبرین آلمانیا وساد کن جبر زرارا کو هیتلر دایه ملتان دولت آلمان محجوبیت ختم بیان دکه دولت ترکیه دوی قبول بکه کو اف کمکوژیه جبر ویه که یعنی جبر مسئله اوی پیواجوی و مروف زو دولت ترکیه و سنکر عف بکه کمکوژی زیده نه نیرن او روزموان واین درد کهون کردان و شهروان کردان وکه تروریست بیناسه دکن و دبی ام وکه ملت کرد جبیر نکن کی تروریسته و کی ترور پیکتینه و کی دولت بکارتینه لهمبر حمالاتین خواه yani de mesela mal azadiye de tüccar tu keseki şun ve gavnaveje işte ki satune vakti ku em milleti Kurd hewlde de bike ve nava diyaloge ev nay ve mane ku meruf komkujin lemberi hoş bir bike işte ki satune hevanno çen nuçenden hene etxaz mujara peşkeş bikim İran u Amerika hevdîtinên xwe diddomînin li gorî berdevkê Wezîreta Karê Derve ya Îranê İsmaîl Bekayî wê Îran û Amerîka roja 15 Hezîranê carekî din li hev bicivin dest bi hevdîtinan bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar kiribû ku hevdîtin wê roja pêşemiyê were kirin di navbera aliyan de cudahiya demê bal dikişîne nakokî jî didomin. İranê ragihand ku pêşniyaza Amerîkayê ya ji bo peymana nuklerî zêde nezalale doh jî min ji were ragandibû. Diyarkir ku dina va demekî kin de ew ê pêşniyaza xwe ya alternatîf pêşkêşî Amerîkayê bikin. Wezîr Bekayî anî ziman ku pêşniyaza Îranê maqûl e, xwedî mantiq e, hevseng e û bang li Amerîkayê kir ku vê firsendê binirxîne. Astengiya esas ya hevdîtinan xebatên Îranê ne yên ji bo dewlemendkirina uranyumê dewletên yekbî yên Amerîkayê dixwaze ev xebat bi temamî werin rawestandin. İran jî dibêje ev yek ji müzakereyan re girtiye nel gorî peymana astenkirina belakirina çekên nukleer NPT. Hevanno ji İsraîlê em nûçeyekî parve bikin bu ara İsraîlê dîsa êrişê xezayê kir hûnzanin doh pêşî li keştiyê girtibû keştiya xwezaparêz însanparêz û parazvanên mafê mirovan ku dixwestin biçin Xezayê İsraîlê pêşî li wan kir girt kesên di keştiyê de bartim 18 kes bu dertixûb kirin. Ana İsraîlê dîsa êrişê xezayê kiriye 18 kes li wê derê hatin kuştin. 12 kes bûn 18 kes bûn yên di keştiyê de belkî 12 bin. Ne mesele ew detay e. Yani ya mühim parazvanên mafê mirovan ji her deverên cîhanê xwestin biçin Xezayê ji bo protestokirina êrişên İsraîlê. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê artêşa İsraîlê kesên li pêşiya navenda belevkirina ya dibin çavdêriya saziyeke navnetewî de kom bibûn golebaran kirin di encamê de 18 kes li wê derê hatin kuştin. Artêşa İsraîlê di derbarê bû yerê de tu daxuyanî nedaye heta niha şahidan destnîşan kir bi sedan sivîl bi armanca wergirtina alîkariyan ji saetên serê spê ve li wê derê kom bûne li gorî şahidan artêşa İsraîlê sivînên ku li benda wergirtina xwarinan bûn hatine golebaran kirin. Navenda ragihandinê ya Filîstînê jî di derbarê mijarê de da zanîn ekîbên nexweşxaneya El Qudus ji saetên serê spê ve 12 şehîd û 324 birîndar pêşwazî kirine.
وکی دین آژانسا صفا جی تشتکی دبیجه او جی فلسطینیه دیار کر جدما بلاکرن علی کاریان یانگو yani jdawiya me haborî ve bi dihan kes li ciyê belavkirina alîkariyan hatine kuştin. Artêşa İsraîlê ji dema binketina qonaxa yekemîn ya peymana agirbestê ve ambargoya giran li ser xezayê ferz dike di encamê de arewşekî karesetekî mirovî ya aloz heye xwarin derman gelekî kêm bûye li herêmê. Ez tiştekî bînim bîre hevalê xwe carinan hin hevalên me temaşevanên me dixwazin ku Kurd bi İsraîlê re bikevin nava hevkariya siyasî ji bo Siberoja Kurdistan. Normal e. Ama ev nayê marî ku mirov rexne neke. Mesela hêzek ku êrişê Xezayê dike, êrişê Filîstînyan dike, tu neheqî dibînî. Tu fealiyetekî li dijî mafê mirovan dibînî, divê tu mehkûm bikî. Divê tu nerazbûna xwe beyan bikî, nîşan bidî. Ne wisa? Dîsa jî hevkariya xwe ya siyasî dikarî bidomînî. Niha welatê ku em lê ne li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê wextê hovîtiyekî were kirin, em dikarin bêdeng bin. Divê em pedekê rexne bikin, divê em karibin yenekê rexne bikin, divê em karibin tevgera siyasî ya Kurd PKK ji ber ku navê xwe rakirî dî em nikarin bêjin PKK. Tu ne. Tevgera siyasî ya Bakurê Kurdistanê, ne ya Bakurê Kurdistanê jî, ya temamê Kurdistanê wî çawa be tevgera azadî ya Kurd, dema ku tiştekî wisa bike mîna İsraîlê, em mecbûrin rexne bikin. Rojavayê Kurdistanê dîsa wisa. Ve goterê. Mesela wekê numune ji were bêjim, hevalekî me rojnameger heye li Tetwanê kî bû baş e li Tetwanê hevalekî me rojnameger e. Wekîlekî me piştgirî dide vê keştiya ku na di derbarê çi de bû. Meral Danış Beştaş di derbarê zexta Japonyayê li ser Kurdên wê derê de agahî dabû, şermezar kiribû, xwestibû ku Japonya dev ji Kurdan berde û hürmet nîşanê hebûna Kurdan ya li wê derê bide. Tamam baş e. Ev hevalê me rojnamevan jî bang li Meral Danış Beştaş dike dibêje heta ku tu behsa Kurdên Japonyayê dikî were şaredariya di destê we da li Tetwanê kat çi dike? Çend karker jî îş derxistine. Ev karkerên ku ehlê karê xwe ne, normal sporin û tenê ji ber ku welatparêzin, ji ber ku pir aktîfin di nava tevgera azadiya Kurd de ji kar hatine dûrxistin. Anha ev însan çûne di encama çalakiyan de dîsa xwestine karê xwe bi dest bixin lê şaredarî gotiye temam hûn dikarin werin lê bi şertê ku hûn biçin tenê paxijî bikin. Yani çöpçîtî tenê ancak ji were maye hûn dikarin biçin ji xwe re çöpçîtî bikin. İşte ev insanê ku xwedî perwerde ne, hatine gîştine asteyekî, anha ji ber ku ji kar hatine avêtin bê peremane, mecbûr dimînin biçin karê ku ne êwane bikin. Mesela. Divê zextekî wisa li şaredarê Tetwanê heye, çima divê tu weke Meral Danış Beştaş naçî müdaxele nakî. Hatta yek ji kesên divê şaredariyê de wezîfe dere jî eqrebayê Meral Danış Beştaş. Mesela. Veya weke numune dibêjim. Ez heman nûçeyekî dijî ji were pêşkêş kim hevanno. Ukrayna Rusya hevû du sûcbar dikin. Hêzên çekdar yên Ukrayna re gihand ku artêşa Rusyayê bi 7 mûşek û 315 dronan êrişê ser Ukraynayê kiriye. 315 dron ji derbekê de. Di daxuyaniya nivîskiya hêzên hewayî yên hêzên çekdar yên Ukraynayê de hate diyarkirin. Rusan şeva borî li deverên cuda yên Ukrayna êrişên mûşekî û dronî pêkanîne. Di êrişê de 2 mûşekên balîstîk, 5 mûşekên gerok hatine bikaranîn. Rusan 315 dron jî avêtine û hêzên parastina hewayî hemû mûşek îmha kirine. Ji xwe re par derdixin. Yani 315 dron hatine me jî hemî xistine. 277 dron ya îmha bûne ya jî hatine bê bandor kirin. Ev meseleyek
وەکی din wezareta parastinê ya Rûsyayê jî ragihand ku ew jî bi aynî awayî tiştê wisa dibêjin di şevekî de li gelek herêmên wekî Moskova, Leningradê sed û sê dronên Ukraynayê dane erdê anîne xwarê. Di daxuyaniya wezaretê de hate gotin ku pergalên parastina hewayî yên Rûsyayê di navbera saet 21 û serê sibê de dronên Ukrayna ê bi rengê balafiran xistine xwarê. Li herêma Moskova sê dron hatine xistin. Tataristanê 4, Leningradê 2 tiştê wisa dewam dike. Sê û 2 dron hatine xistin bi temamî. Hêzên çekdar yên Ukraynayê erê ew jî wisa dibêjin bi aynî awayî dewam dikin. Ya ez peyamê we jî bixwînim hevanno. Mala we ava ji bo şopandinê hevanno ji bîr nekin daîma ê ku hevalî ku heta niha nebûne abone ji kerema xwe re bibin abone û bişopînin ji hevalê xwe re bişînin ji bo ku ev vîdeoyê me zêdetir bigihêjin berdestê her kesî. Ha baş bûye hat bîra min. Vê êvarê ji bîr nekin ji kerema xwe re binêrin. Ez ji we re çi bêjim? Saet nehê şevê li gorî saeta Ewropayê, li gorî saeta Kurdistanê dike dehê şevê yani 22. Şevbêrka şaîran here, şevbêrka şaîran ez ji we re bêjim em tiştekî pir ciddî çê bikin. Eger hûn biçin ser rûpela min hûn ê bibînin ku me vîdeo amade kiriye, bawekî zindî ye, em ê ji we re pêşkeş bikin. Ka deqekî mixwest ez reklama wî bikim. Şeva şevbêrka şaîran me gotiye Ayhan Demîr helbesvan e ew ê şîrê xwe hem bixwîne. Em ê pêvajoyê jî pêranî xweş bikin. Ha pirsê we hebin bipirsin. Vê varê ez hinekî rehetim ji ber ku ew ê biaxivin, ew ê şîrê xwe bixwînin, îmkanê min çê dibe ez pirsê we bixwînim. İmkanê min çê dibe ez hinek li we guhdarî bikim. û Abdullah Yavuz ew jî şaîrekî me ye helbesvan e ew jî tê şîrê xwe ji me re dixwîne. Em ê ji xwe re hem siyasî hem edebî û hem jî çand û kültürî em ji xwe re sohbet bikin. Saet 21 şevê li gorî saeta Ewropayê. Ev baş bû. Eger hûn biçin ser rûpela min hûn ê bibînin. Hûn dixwazin ez hema parve jî kim ama dîsa jî ka ez parvekim bila bimîne awsa. Şevbêrka şaîran me gotibû ev e 21 li gorî saeta Ewropayê 22 îşev ne îşev dehê hezîranê. Hevanno ka ji we re çi dibêjim? Deqekî ya pir mesele hene eger firsin bibînim ez ji xwe êvarê saet ya 19 da ez ê bültenekî ji we re pêşkeş bikim li gorî rewşiyê paşê jî bi şev em ê bi hev re bin. Deqekî min çi digot? Ya li Tirkiyê xebat mebatên amadekirina destûra bingehîn filan hene ez pir gonadime bi van nûçeyên wisa ez naxwazim wexta we jî bigrim. İstixbarata Îranê binêrin. Rabiye gefê li malbata werîşê Muradî dixwe yek ji keçên me jinên Kurdan ku anha li ber îdamê ye li Îranê ji bo wî jî pir çalakiyên mezin çê nebûne. Anha dibin tehdîta darvekirinê de ye. Mixabin. Rojekî em ê bikaribin behs bikin. Ev bi vî awê deqekî. Ana ez hinek li peyamê we binêrim hevanno ka we çi nivîsiye we çi kiriye. Yasemin Kerimova tu çi dibêjî? Tenê ji bo ya ji kerema xwe re tiştê xweş binivîsînin ya.
ez ji wera ji fikrê wera hurmet dikim ama tiştên pozîtîf binivîsîn çünkü pêdiviya milletê me bi tiştê xweş heye. Hûn tiştê xirab bibêjin, tiştê xirab pêk tê. Hûn çima hêviya xwe dişkînin? Hûn çima hêviya milletê me jî dişkînin? Sinan Aygün abartıyor te gotiye solîn. Yani nizanim yani fikra wî ye. Yani dibêje ew tam her tiştî dibêje. Ez nabêjim rast e tiştê ew dibêje. Yani gilî dike qennebe. Tu çi dikî weke Dem Partî heyetekî dişînî wê dirê, heyetekî edaletê ya jiya müfettîşan çavdêr kontrol dike tiştekî wisa heye tune ye. Tiştekî wisa tune ve tune ye. Ömer Deniz mesela tu dibêjî serokê we dibêje çöp falan bêvan. Keko ez tiştekî wisa qebûl nakim ku gotibe negotiye tiştekî wisa tune ye ama eger gotibe jî yani ez dibêjim we şaş fehm kiriye mesele ne ye we dijmin dixwaze milletê me bike wîna çöp bi êrişên xwe bi komkujiyên xwe bi kirîna mirovên me 100,000 cerdevan çawa hatin kirîn ev çöp e. Mantıka ku amade asimile bebe çöpe. Yani vaya em dibin ki dibe bila bibe. Ama insanın welat parêz, welat perwer, xwedî mafê xwe derdikeve insanên bi qîmetin. İnsanên ku bi mêjiyê wan hatiye şuştin, hatiye lîstin, yani dijmin bi mêjiyê wan lîstiye, ew dibin çöp. Ama nayê wê meعنeyê ku xilas bûne merû bavêje. Tevê meعنeyê ku pêdiviya wan bi şuştinê heye. Merû pak bike, bişo, dîroka Kurd û Kurdistanê fêrî wan bike, welat perweriyê, welat parêziyê fêrî wan bike. Yani van tiştana ez ji we re bêjim yani welat parêzî, welat perwerî em tev ji öcalan fêr bûn. Yani nizanim min ez ji wî fêr bûm. Yani êwe hûn şikî fêr bûye nizanim ama ew rastê dewra min hat. Tesadüf rastê dewra min hat. Ez belki îro batima dünyayê belki ji wî fêr nebama. Ama ez ji wî fêr bûm. Rastê dewra min hat. Stranên şivan perwer jî wisa bû. Stranên komên hunerkomê jî wisa bû. Bandor li mirovan dikin. Hestê mirovan ên netewî bilind dikin. Ama rexnekî min heye li hevalên me ê ku wisa van tiştana pirtînin ziman rexne dikin. Ji kerema xwe re pir hestiyarî nefikirin. Yani duygusal nefikirin. Hinek jî mantık, hinek strateji, hinek siberojê bi plan proje bifikirin. Wextê tu bi hest hereket bikî, dîn dibî, xwe dînomîno dikî, hers dibî, heqaret dikî, vana hemî ji nexweşiyên psikolojîk pêk te. Hinek daha rehet bî, siberojê bifikirî, stratejî bifikirî, ka merû plan û projeyekî çawa çê bike, merû milletê xwe çawa derxe azadiyê, rêya te girtiye yani. Yani wisa tu zû bi zû nikarî her tiştî li gor dilê xwe pêk bînî. Te dijmin jî heye, dixebit te, komkujiyan dike, astengiyan derdike. Yani tu nikarî her tiştî çi bixwazî bikî. Ji ber vê yekê merûv hinekî bi plan proje tevgere baştir e. Carinan plan proje ne li gor dilê te ye. Ama hinek sebir ke. Xatirê we silav rêz dem baş vê êvarê ji bîr nekin mala we ava.